jiyan notu pencan de edene daykume. Ez asle xwe aliyekî min Mêrdîn aliyekî min Batmanî ango bavê aliyekî dayka aliyekî ye. Em di bira û xuşkekin. Ez a ortê me mixabe malbata min de ez tek keçikim û ez pir delalî hatim ve mezin kirin. Met müzikê di wexta got me strana guhdar dikir, wexta got erbanê lê dixistin dengê pir balam dikişan û ez pir dixwestim wek wan hevalê jin hevalê me wê bibim sporek erbanê wek wîn jî dizanin rojhilata navîn de gelemperî erbane tên nasîn û erbane bi histedariya menî jina pir nêzik me ye û em xwe karin wan pir îfade bikin. Ser me pir lêkolîn dikir û min dixwest ez bibim pisporek erbanê. Di 2015 de ez û hevalê xwe bi navenda çanda Mezopotamya me nas kir û em wê dirêk dersa erbanê û temburê em dihatin. Bi gelemperî bala min hertim ser erbanê hebû û min pir dixwest ez bibim amûjenek, devşenek xurt û baş. Wê demê jî em de heta di 2016 ez wek şagirt dihatim xebatên navenda çanda Mezopotamya wek şagirt û gelemperî ez wexta dihatim kursên erbanê de hevalên gulê dixistin ez pir matmayê dibûm min digot ez ê jîrokê wek wan bibim devşenek xurt û ê şagirtên min gelo hebin û ez ser lê pir lêkolîn kirim û min heta 6 sala ez erbanê lê dixim û erbanê de ev 4 salê min jî ez şagirta fêr dikim. Lêbes ez hinê rojhilata navîn û li ez bêjim çanda Farsiya û aliyê Mezopotamyayê pir cudabûnek erbanê heye û kerdewariya heye ev pir balam dişîne û wexta min lêkolîn dikir min digot hanî gerek ev erbanê xwezaya wê jiyana wê bi hunda nebe û gerek em hertim bi erbanê re wê jiyana wê na em berdewam bikin. Bi rastî mirov wexta erbanê lê dixe ew dengê wî xwezayê pir cuda heye. Mirov yani gelemperî em şînayîna xwe, şerê xwe, dawetên xwe û wexta ku em çandinên nan ez bêjim keylûnên xwe de em piranî erbanê kartînin. Wexta ez erbanê lê dixim ez pir bextewar dibim. Erbanê cem pir cudabûna wê heye. Erbanê ji wek me zindî ye. Mînak ez bidim ev 6 mehe ez girtîgehê de bûm û ji ber ku rewşa politikayên cuda de nedihiştin em bînin girtîgehê û ez 6 meha min pir erbanê de ez qut bûm. Yani belê erbanê ne cem me bêjî em karin bi sekin cuda bûnik mesela tepsiyên me hene, pirtûkên me hene em karin bixebtin ama wek dengê erbanê nadême û ez pir xemgîn dibûm. Mînak ez bêjim mesela em erbanê wexta lê naxîne de em amûrekê xwe jê qut dibin ew jî me qut dibe. Mirov wexta got çilo jiyanê hes dikin û hev bextewar dibin amûrên me ji wek me ne. Em çi qas wê hes bikin ew jî qas me hes dike û em bi hev re wexta got lê dixin em dibêjin ki ew ji wek me zindî û kêlecanê didê mirov. Mînak ez bidim mesela hesp meşa hespê heye wexta em wêna cudabûnek yani mesela metronoma bi qes lê dixin cuda ye wexta em radikin pir cuda ye yani ez karim van bêjim.
بری گو از بز حسبی خمشواره از خوازم سه چهار گوتنا بیشم مرو وقتا گو درش شر پرانی اموی ریتمه کارتینن مرو وقتا گو سر حسبی به هدی داره وقتا روشک جدا بو شر پر آوارته ده به هم لزبونا مشا حسبی جی دو گهره ام دخوازم وانا بینم سر زمان نکازی بر لیخم اربانه گروور هی اما وقتا دمین بری امدنرین چار کوشه بناویجی هی و اربانه پرانی گرگن و دارا چامه تچکرین هر دار برنگ خواه و بدنگ خواه جدا کوه هی چر میوه لاشی حیوان عادت چیده بو نکا روشا گو هم هاتن جبو روش هوای پر جدا ده بی فیلم استتیک استتیک کارتینن وقتا هم لاشی حیوان وقتا کارتینن gerek amina hartım gelm bikin او جی پر زحمتی میناک استتیک به belki renk sureti ve cuda be ama dengi ve pır xoşti gelen peri em tercih hame plastik ve estetik heye ve kuvun cidizanın be cudabuna ve pergüsyon heye ev zile ve henem de benzin ev be arbane de efekt ve xoşktır de ki em karın ve jibinin ser zaman وقت ونجی دزانه اربانه آمورک پر قدیمه دناو ریتمه ده دنگی کی کردوار جی هیه بلوشلاتا ناوی مزوپوتامیا و چاندا فارسیا ده پر کارتین آنین اربانه چاندا کردا ده پر جدا بناوی هیه وقت دزانه شاهیان ده شیناینان ده دعوتان ده و چاندان ده جی ام پر کارتینن به ریتم وان هرتم جدایی وقتا چاندنک هبه به 5 و 8 ریتماوی و گویم دبیجین خلاف ریتمیشی و که ریتما بوتانی جی تکارانین اونا گلن پریتینن وقتا شری ما گلن پری ل 6 و 8 و 2 و 4 اوش ام دبیجین مشا هسپا اموانا کارتینن به دعوت شاهی آدجی به گلن پری وقتا جوشک ببه 2 و 4 و 6 و 8 جی ام کارتینن gelen peri roşlata navin de meşa hespat tekaranın ve kun dizanı roşlata navin de hartem revşek cuda heyi hem şahi hem şinayi hem şer heyi u gelen peri kurdevar jî be xwe ifade kirin hissê xwe bînin ser ziman erbane hartem kartînin